Navê partiya me Partî Demokratî Kurdistan Sûriye endam û kadir û layengerê partî îro serxweşiyê li malbata va şehîda dikin ku bûne peyama aştî û azadiyê ji bo gelê Kurd. Şehîd wekû pênasînekî ez gelek cara dibêjim wekî resûlekî ye yanî yan jî wekî pêxemberekî ye ji ber şehîd peyamekî xwe yê dirust heye dixwaze wê peyamê bigihînê heta ku wê peyamê bigihînê hinek qurbanî dibin ew qurbanî jî ne tiştekî hesan e can e û xwîn e û ji ber her du tişta buhatir û ezîztir li cem mirov nîne. Ji ber wê yekê bi mesabetî Resûlekî ye şehîd. Teb'an miletê Kurd di dirêjayiya dîroka xwe de gelek tedhiyat yan qurbanî danîne û kesî wekî miletê Kurd qurbanî nedanîne ji pijaftinê, ji talankirinê, ji derbederbûnê, ji kuştinê. Lewma jî miletê Kurd şayîstî azadiya xwe ye, şayîstî serxwebûna xwe ye, şayîstî welatekî ye û tê de bi aram û aştî û serfirazî bijî. Û di dirêjeya wê dîrokê de heta wekî niha me texsîr nekiriye ku me ev qurbanî danîne û em ne poşman in. Ji ber ti milet nagihine serkeftina xwe, ti milet nagihine armancê xwe bê ku qurbaniya nedeynin. Awa xwe gorî qurbanî vê xakê kiriye, em jî xwe qurbanî wa û vê xakê dikin da ku peyama wa jî diristî bigihê serî.